Kurdistan, ey doz, bi soz, bi soz. Em ê ti carî nehêlin ku nizm bibin Zagros. Em ê ti carî nehêlin kor bibin Newroz. Her Newroz em ê li dora agir bibin moz. Em ê ji wî agirî re hestiyên xwe bikin koz. Em ê medan ji xwe re bikin mitralyoz û deqnanoz. Em ê siwar bibin li ser pişta bahozên boz. Em ê deryayan bikelînin û parzemînan bikin toz. Di êşiya yek ji pirtûkên helbestê ya Rênas Jiyan e, ji weşanên Belkiyê derketiye û ji 80 rûpelan pêk tê. Ev pirtûka helbestê gelek çapan kiriye û ji aliyê helbesthezan ve gelek hatiye hezkirin. Helbestvan û nivîskar Rênas Jiyan xwedî gelek berhemên Kurdî ye. Yek ji helbestvanên Kurdî yên modern e ku gelek tê xwendin. Zimanê wî yê helbestê xwedî gelek peyvan e ku bi sedan peyvên ku li ber mirinê ne careke din dide jiyandin. Rênas Jiyan di sala 1974an de li Qosera Mêrdînê ji dayik bûye. Di heman demê de bi navê Çirûsk xwedî kovarek edebî ye.